Selamu aleykum. Ez Hecî İbrahim Emerî Xelê ji gundî Kurteb. 1913 da em hatine vê gundî. Kalkê min şên kirî. Em li vê gundî ne. Karê me ziraet e, dewar e. Em 35 kîlometran şerq şerqê Qulbey Kobanê ne. Em 30 kîlometrî xerbî Girê Spî ne. Karê me ziraet e. Em dewêr xwedî dikin, em ziraetê dikin. Patozê me hene, traktorê me hene. Halê me va hal e. Çi qas mal e li gund? Em dorê em dorê 100 malî ne, em niha dorê dorê 20 mala 30 malî hê êdî jî gil dervan e. Xwedê kirî me em em rokê qey vegerine welatê xwe, welatê me şên bibe. Elhamdülillah em li xêrê de ne. Elhamdülillah. Gund esas kurmanc e, ereb e. Gund esas kurmanc e. Em gî merî hevde ne. Em gî gî miletê hevde ne. Qulbey me Bexdik e. Bakurê me xerbê me Koran e, Xirabîstan e, Solan e. Em erd û milkê xwe de ne.